Mesela em ji bajarê Dirbêsiyê me. Piştî sê çar roja Lehdê dejna a Kurbanê ez vê dejnê li miletê Kurd hemû li hemû her çar parçeyê Kurdistanê û li hemû dinyayê wan pîroz dikim. Îro çend roj dibîn gelê me ji Ewropa derbasî welat dibin ji bo li nav merivê xwe û li ser axa welatê xwe dejna xwe pîroz bike. Rojek gelek pîroz e û em hêvî ne ev roja derbas bi bi xêr û silamet û miletê me gişt bi xweşî derbas bike û bi kêf û şehî û em spasiya we dikin. Ez bi xwe navê min Mahir e, ez bajarê Dirbêşiyê me. Hersela Îdê eşar gelekî baş in vê carê. Wa em çavê xwe dibînin û milet dibînin. Em alîkariyê bi xelkê dikin bi eşarê xwe û ev îdiya me em pîroz dikin miletê Kurd yek bi yek û bijî Serok Apo û ji vir heta kî dê çi şehîdê hebe rehma Xwedê li şehîda giştikî be û îdiya me gelekî baş e. Ev salê xerab in, ser me tên, carna xweş e, carna nexweş e û dikeve a talî jî bêtir xweş dibe. Û miletê me jî giş razî ne, Xwedê wan xelkê dibînin, keskî bi hacet tune ye. A alim xwe xira dadikirin û esar gelekî baş in. Û dika her îdî wilo be, wek vê îdiyê be. Navê min Ferat e, ez ji Dirbêsiyê me. Bo Eyda Qurbanê wela îsal ne wek sala berê ye. Yanî kêmaniyayê heye. Alem ev dolar û kêmabûna şixul hebkî destê xelkê teng kirin. Yanî dîsa jî elhemdulillah bi xêr û selametiyê derbas û înşallah sala bê wê bi xêrtir be. Ser Rojava gişî û ser me kurmanca gişî wê bi xêr be înşallah. Û gejna cejna Eydê li we pîroz dikim. Navê min Fuad e, Ebdelîl. Ez ji Salihiyê me, ji Hesekê zatim, Dirbêsiyê bi sê çar salî me ez li vir im. Ez vir ji xwe li vir dişoxilim, mihela min e. Û eyda we pîroz be. Gejna ehlê Dirbêsiyê giş eyda wan dikim û bi kêfê xweşî derbas be. Ela ummet û Mihemed. Destpêkê navê min Hogir e. Zaten eyd nêzîk maye. Em destpêkê eydê li serokatî li miletê Kurd şehîda pîroz dikin. Û inşallah ev eydanê bibe eydek aramî ji aliyê her tiştî de. Yanî meselen bi xêr û silamet Apo ji hepsê derkeve.